Heyva Ramadanê yek ji wan heyvên pîroz e li dev hemî musulmanan û di vê heyvê de hemî musulman dua û daxwaziyên xwe ji Xwedê dikin û hemî tak cuda ji heyvên dî pitir harîkariya hevdu dikin. Di hatina Ramadana pîroz a evsale jî de welatiyên Duhokê daxwaza bi dûmayî hatina qeyranên rû li Herêma Kurdistanê kirîn, dîsan daxwaza serkeftinê ji bo pêşmergeyî dixwazin. Kem heyva Remezana pîroz da roja yekê Rebbil Alemîn înşallah vê rojê bikete roja xêr û bereketê û hemî bisilmana seranserî cîhanê taybetî miletê me Kurdistanê. Warke înşallah daxwaza xweşî û silametî bo hemî bisilmana firê dikein. Hemî tarîkar bin gerê ku do nexasim me Remezan e. Mirov harîkarî biketin baş e. Xwedê daxwaziya min ew e ez hêvî dikem ku Rebbil Alemîn înşallah vê Remezanê ser miletê Kurd hemiyê Bi tevayî bikete emn û emanet înşallah û vê qeyranê vê ewdiyê ji nav Kurdistanê raketin. Xwedî daxwaziya me ez bijime te bîdayetê ji hikûmetê heye ku bizanin ku qeyraneka aborî ya mezin a ser xelkekê hey. Ewelen ew mihawilê bikin xaseten şên yanî mûçekî duwa bidine xelkekî taybet Remezanê de. Ev e mesela bitaqa temînî ye ku erzaqê xelkekê ye mihawilekê ya mezin bikin erzaqê bo xelkekî bînin. Daxwaza xweşiyê û serketinê bo miletê kem û her berzanî keftiya miletî de xweşiyê û ez serketinê bo miletê biparêzim û bo vî pêşmergeyê evî hemiya û. Heyva Remezana pîroz heyva xêr û bereketê û êgirtina hemî musulmana ye û nameya ku mêvanekê pîroz e ji dev Xwedê ji bo hemî musulmanan. Lewma di vê meha pîroz de hemî musulman bi êk dest û hizr û bîr pêşwaziyê lê dikin. Dîsan ji ber ku di nûke de Herêma Kurdistanê di rewşên nalebar de derbas dibî, bê taybet di vê meha xêr û bereketê de welatiyan daxwaza pitiriya harîkariyê ji hikûmeta herêmê kirin. Têlî Reşîd Kanalê Badînan Sat. Duhok.